Silav û rêz hevalê hêja Pirûsa dengdanê ya Perlemanê Iraqê. Aya em biçîne dengdanê yan neçîn? Baykotê bikeyn yan jî beşdariyê bikeyn? Dê dê bi kurtî bawa çend xaleka behs bikim. Baykotkirina vê dengdanê di berjewendiya partî de ye. Devera Behdîna taybetî partî û êkêtiyê de ye. Tu baykot key ew dê kursîkê xwe misoger kin û dê çine Bexda û dê şerê wa sera wezîra bît û sera heresa bît û sera para bît û sera serokkomarê bît û heta dîmayîkê. Bes eger tu biçî beşdariyê bikey û dengê xwe bideye kandîdên hizbê dî. Bi taybetî ez vêre wek heza min, wek ewa min eger tu biçe dengdanê dengê xwe bide kandîdekî helwêst aniyê neweyê nû ye. Ew bi te baştirî tişt in. Her du opozîsyon ew biçin Ez di wê baweriyê de me ew xiyanetê li dengderê xwe nakin, ew dê baştir bin gelek ji hizbê dî. Vêca ez hêvîdar im, hêvîdar im hîn baş hizira xwe di vê şûrê de bikin. Biçîn yan neçîn. Eger hîn çûn dengê xwe bidene van du hizba yan hizbê dî muhîm dengê xwe nedeye partî. Dengê xwe nedeye partî 11 kursî de. Partiya Şerîf ke dubare ku heşt kursiyan bînît. Hewl bidin dengê xwe nedene partiyê hewl bidin beşdar bin. Min gelek hizira xwe vêre de kir. Yani baykot berjewediya partî de ye. Baykot berjewediya partî de ye. Lewma ez daxwazê dikim biçine dengdanê û careka dî partî siza den. We dît hilbijartinê di Kurdistanê de me hemiya ku di hewa herin sizayê partî bidin. Fe'len partî şeş kursî kêm kirin. Şeş kursî kêm kirin. Vê carê jeke hîn biçine dengdanê dengê xwe bidin. Mumkin e kursiyekê lûrkê kêm bikin şîna heşta hefta bibin. 16 kursîka hefta bibin. Çar bû hizbê dî bin. Hêvîdar im biryara xwe bi duristî bidin û hizra xwe tê de bikin. Bawer bike partî ya memnûn e xelkê nerazî û xelkê dije partî nehête dengdanê. Hez diket. Ew terkîzê ser xelkê xwe dikin. Ew xelkê bi miaş û bin dîwar û çekdarê wan û û tirs û eşaîr û axa û nizan çi heta dîmayîkê. Lewma daxwazê şewa dikim tê bikin ku baykot salihê partî de ye. Vêca wekî dî biryara hewa ye ha. Baykot salihê partî de ye. Ca tu yê bi keyfa xwe yî. Deng derê hêja.